Destpêkê şehîdê Viyan Soran navê wê Leyla Walî Hisên e. Şehîdê Viyan Soran ji bajarê Suleymaniyê yê Başûrê Kurdistanê ye. Ji eşîretek, navê eşîrê jî eşîreta Caf e. Eşîreta Caf heval nû li pir cihên Başûrê Kurdistanê belav bûye, Silêmaniyê, Duhok, Diyala, li pir cihan ev eşîret belav bûye yanê û cihê xwe jî girtiye eşîretek pir mezin e. Şehîdê Viyan Soran ji malbatek îqtaî bî. Bandorê sîstemê li ser wan gelek bîbî. Demekê dema ku şehîdê Viyan Soran tê de jiyan dikir, demek ku astengî pir ji bo jinê Kurd hebîn. Yanê mafê jinê tune bî, jin biaxivê, nirînê xwe bidê, îradê xwe hebê, hukmê sîstemê li ser malbetê bîbî, yê malbetê jî li ser keçên wên malbatna bîbî. Şehîdê Viyan Soran jî vê tişta qebîl nedikir, di navberê xwe û xwe de gelek pirs li gel wê çêdibîn. Te afirand Rêberê min. Ez bi bawer û bi îda me ku. Viyan Caf ango bi navê rast Leyla Welî Husên di 25 ê Kanûna 1981 an di nav malbeteke karmend a girêdayî eşîra Caf de tê dinê. Malbet navê Leyla Qasim li Viyan dikin. Viyan di salên xwe yên lîseyê ango di sala 1996 an de Partiya Karkerên Kurdistan PKK nas dike û di sala 1997 an de tev li refên gerîla dibe. Di nav eşîrê de ji ber ku cara yekemîn keçeke salên dirêj bi xîret û serkeftî dixwîne û dibistanê didomîne, bala eşîrê jî dikişîne li ser xwe. Ji ber ji xwendin û nivîsandinê gelekî hez dike, bi eşqeke mezin ê fêrbûnê diçe dibistanê û her roja dibûre aliyê xwe yê fehmkirina dinyayê, jiyan û mirovan pêş dixe. Navê min Siltanê Mihemed, wek gelê Şêx Meqsûdê di şexsê Şehîd Viyan de çiqo şehîdê şoreşê hene, şehîdê azadiyê hene, em bejna xwe li hember wan yek ditewînin û heta dawiyê bi minetdarî em dibîn şehîd here di gora rih xwe de rehet razê tiştê ku te ji me re kirî em ê li pê te tekoşîn bikin heta nixta xwîna dawiyê canê me de heye. Ez dibîm komplo li ser seroketê heta niha demê dest pê kiriye di hundirî zîndanê de û berî di zîndanê kevê wek dewleta Tirk di serî de û wek dewletê navnetewî dew du dewleta bi hev re îmze kirin komplo li ser seroketê dan meşandin. Li ber wê jî ciyê seroketê di dew du dewleta de nehiştin, ciyê xwe di dinyayê de nehiştin, xwestin milet di şexsê seroketê de miletê Kurd giştekî tune bikin û wek çû 59 de got me erd kûla û me Kurd gîk bin ax kirin û wek dendikeke ji civakê Rêber Apo derket wek darekê di nav Kurda de hişîn da û wê darê şaxê xwe berdan. Çû dewleta Tirkiyê got çar Apocî ne wek sewrê din ez ê tune bikim, hema seroketê jî miqabilî wê çi qasa Kurd hebîn giştik bi şoreşê da naskirin, fikrê xwe bela kir, şaxê xwe berdan, li ser wê jî komple dest pê kir. Demî komple dest pê kir, Rêber Apo hat girtin got me şoreşa Kurda giştî tune kir. Bersîfa wê komplê jî wek Şehîd Viyan Soran ji Başûrê Kurdistanê ye, komîtanekî serleşkerekî eskerî bû. Li ber wê jî got ez ê wê komplê jî bi tekoşîna xwe, bi agirê canê xwe got ez ê berdim wê, ez ê wê komplê vala derxînim û hirû wek kivorka Keç û xortê me derketin, navê Şehîd Viyan Soran li xwe kirin û bersîfa dijmin dayî. Demî bersîfa dijmin dayî hew kompila nîvî wê kompilê hat pûçkirin û heta niha jî hîn kompile berdewam e û dîsa jî dibîm wek Şehîd Evista heye. Wek Barîn Kobanî heye, wek Evrîn Xelef heye, li ber wê jî wek Şehîd Brîtan heye, hemû bersîfa wê tiştî jî dan û dîsa komplo dijmin dîsa vala derxistin, heta niha jî hîn li ser esaretê Şehîd Viyan di bendava Tişrînê de, arta bendava Tişrînê bûye sor bûye ji xwînê. Hema gel çi dike? Gel berxwedanî nîşan dayî. Ala berxwedaniyê rakiriye, medenî ne, dibî hetanî nixteke xwîn di canê me de heye, em ê li hemberî dijminê xwe, li hemberî vê kompilê çiqo ji me bidê kuştinê û çiqo me koçber bikê, çiqo me tine bikê, em wek gelê medenî zati vanî got tên şehîd xistin gî qiçkê me ne. Li dûra seroketê bi xelek bin, çû seroketê ji bo jinê kar kir, em jî ji bo serok kar bikin, heta azad nebe em dev ji tekoşînê bernadin. Qirêj, şerê bi rehmê wê ne jî cenazeyê wan em quran qayde dikin şer tu car dernekin dernakin jî dixwaze çi bibe bila be. Exlaqê me hebe yanî. Endama Merkeza Jineolojiyê ya Heleb wek em zanin bû 26 sal komployê ser seroketî pêk anî va muamerê duweliyê ser seroketî çêbûyî lê ema heta niha jî seroketî di ezlê de ye ezlê mefrûda ser çêbûye heta niha jî me ti bersîv ji dijmin nebistî niha weteyê seroketî çi ye em zanibin yanî ewdayê wî haletê wî sihî giştî çi astê lê ema wek îro jî em zanin şehîdê Viyan Soran çalakî pêk anî dijî vê zihniyetê dijmin ser seroketî bo komployê ser seroketî pêk anî em jî rêyê va şehîdane jî em dimeşin em karê xwe dikin. Û çalakiyê vê hevalê em hêzê hêz dide me em berdewam bikin karê xwe heta em pêgînin asta em asta em bigînin azadiyê seroketî û em azadiyê gelê Kurd tevahî bin.